Belgeya hejmar 10 Îdareya Giştî ya Şer Çiqa çarim 23 heyva 11 sal 1913 Ew telegraf di derbarê liv û bizavên Safwet Ebdurezaq, Simko û Seyd Taha de ne. Ew kes tiştên ku di eslê xwe de baş nînin ji gel re wekû tiştên baş didin xuyakirin û dibêjin. Konsolê Rûsiyê yê bajarê Xoyê Çîrkov hindek Ermenî û Kurd ku nêzîkî 30 kesan dibin şandine da ku sînorê Bazîdê heta Şemzînê kontrol bikin û ji fikrên xelkê haydar bibin. Sawfetê ku ji leşkerxane û qaymeqamiya Wanê hatiye dûrxistin, bi Ebdurezaq, Simko û Seyd Taha re tiştên nebaş wekî ku tiştên baş in ji gel re dibêjin. Di derbarê vê meselê de ji Mufetişxaneya Leşkeran Eşîra Erziromê du telegraf ji me re hatine. Me yek ji van ji zatê ve re şand. Emr û ferman ya zatê ve ye. Alîkarê Ekrem yê Hezretê Şehriyar Ehmed İzzet. Çend belgeyên girîng yên Osmanî û Fransî derheqê Kurdan li sala 1904 dan. Çend belgeyên girîng yên Osmanî û Fransiyan ku peywendî bi Simko, Ebdurezaq, Seyd Taha û Emer Xan ve hene. Bi diqetkirin ji naveroka van belgeyan bo me zelal dibe ku li bereya şerê di navbera Rûs û Osmaniya de li sînorê navbera Rojhilat û Bakurê Kurdistanê her du aliyên dijber ji Kurdan mifahê werdigirin. Di heman demê de Kurda jî li dijî hev du bo Rûs û Osmaniyan şer kirine. Belgeya hejmar 11 Babê Alî Wizareta Navxwe Qelema Taybet Roja çar heyva yek sal 1914 Remza taybet ya Vilayeta Wanê. Ew telegrafa birêveberê herêma Şikeftî li ser sinûrê Îranê ku ji me re şandiye, em jî ji we re dişînin. Piştî vê ku telegrafxane li herêma bajêrge û şikeftî hate danîn, êdî em her roj li vir vê nûçeyê werdigirin. Konsolê Urmiyê Ragin Beg û konsolê Urmiyê Tehsîn Beg di rastî de kesên xebatkar in. Em di gel van bi awayeke serkeftî ji bo hev du telegrafan dişînin. Telegrafa konsolê Urmiyê piştî 12 demjimêran gihîşte destê me û vê rewşê bala Rûsan bo aliyê xwe rakêşa û van jî derheqê vê rewşê de ji konsolxaneyên me li Xoy û Urmiyê daxwaza zelalkirina agehiyan xwestin. Her wisa li ser sinûr ji bo kontrolkirina Simko ew rewşa pir girîng e. Valî Tehsîn Suret. Hêzên Rûs li Îranê rojane zêde dibin. Rêka hesin ku Rûs li Îranê çêdikin tê texmînkirin heta sal û nîveke din vê bigihîje Urmiyê. Kesekî ser bi Seîd Beg ji aliyê Rûsan ve hatiye kuştin. Bedela xwîna wî Rûsan yekiniyeke serbazan dane Seîd Beg. Ji eşîra navbirî jî 5000 tumen istandiye. Ji vî pereyî 1000 tumen bo Ebdurezaq şandine Tiflîsê. Her weha Simko jî şebqe daniye serê 30 zarokên misilman û ev şandine bo dibistana Rûsan. Di heman demê de Rûsiyê 500 kes şandine Urmiyê û ev zanyariyane ji aliyê konsolê me li Xoyê ji me re hatine şandin. Her wisa konsol got ku li ser daxwaza Rûsan Simko li Selmasê bi zorî îfade li Seîd Beg wergirtiye. Ev zanyarî ji bo dewleta alî ne. Belgeya hejmar 12 Babê Alî Wizareta Navxwe Roja du heyva du sala 1914 Qelema taybet Telegrafa Valiyê Vanê Li gor telegrafa taybet. ku muteserifê Hekariyê şand, Seyid Taha ji Rûsan 500 çek kiriye û di nava hindek çeteyan de bilav dike. Li Îranê hejmara çeteyên Qulîxan gihîştiye 30 kesan û her wisa alîkarî daye Seîd Beg jî. Li gorî zanyariya ku me hilda vê di biharê de tevlî heviyê çêbikin. Yê ku Seyid Taha, Simko û Ebdurezaq teşwîq dike bêguman Rûsya ye. Ji ber vê yekê îhtimal heye ku 500 tiving dabin wan. Îhtimala ku Seyid Taha heyfê jî hilde heye. Her wisa divêt em ji vê yekê bîr nekin. Bêguman ger Rûsya ji aliyê Seyid Taha ve nêzîkbûnekê bibîne vê alîkariya vî jî bike. Ji ber vê yekê bi îhtimaleke mezin hevalgirî vate îstixbarata îdareya Hekariyê rast e. Hem ji ber vê yekê û hem jî di biharê de Kurdên Îranê her sal vê dest bi talanê bikin. Divêt ku em bi micidî tedbîr û haziriyên xwe jî bikin. Bi îzna Xwedê em ê îsal van ji nav bibin. Lê belê ji bo van metirsiyên ku di pêşerojê de vê werin pêşiya me, dibe ku dewlet diqetê bike. Serleşker Kazim Beg divêt bi lez serdana hemû cendirmeyan bike. Îsal ji bo ku ertêşa mezin zêde mijûl e, em daxwaziya alîkariyeke mezin nakin. Tenê dibe ku cendirme alîkariya me bikin. Ew leşkerên ku ji qol urduyê hildane, ji cendirmeyên ku rewşa van xuya ye, ji mekteba Trabzonê 300 leşkerên Laz şandine, 300 jî ji gelê Aydinê şandine. Bi tevahî 600 leşker divê heta 15 meha Adarê bigihîjin Vanê. Di alaya leşkerî ya mezin de tenê du zabitên şerker xuya dikin. Yên din jî hemû axayên kevn in. Dibe ku li vir leşkerên serkeftî hebin. Min şexsen bi serê xwe yekîniyeke leşkeran ji bo teqîbatê li dar xist. Em ê gelek ji van leşkeran îstifadê bikin. Li gel van leşkeran eşîrên li ser hidûdê Îranê jî li gel me ne. Em ê ji van eşîran jî îstifadê bikin. Lê nabe ku em tedbîrên xwe jî berçav negirin. Ew leşkerên ku piştî meha Nîsanê bên tu qazancê van nagihîjin me. Lewma jî alîkariya ku piştî talana eşîran bêt bê sûd e. Ez li bendê me ku hûn mizgîniya qebûlkirina daxwaziya me bidin. Vê demê bi lutfa Xwedê ne Seyid Taha û ne jî yên din û yên vê master nikarin ti tiştekî bikin. Dema ku xelkê xweşî ji akinciyên vir dît êdî naxwazin ew aramiya van xirab bibe. Divêt em bi dewleta Îranê re jî bikevin nava têkiliyan. Bêguman vê sûda xwe hebe. Qet nabe ku Îran bizanibe ku em van bûyeran dişopînin. Valî Tehsîn. Belgeya hejmar 13 Daîreya Sidaretê qelema lêpirsînê ji Wezareta Karê Hundir re roja heşt heyva sê sal 1914 di derbarê Ebdurezaq û Sewfet de. Sewfet Begê ku li ser bingeha gilîkirina qereqola dehemîn ji qaymeqamtiyê hatibû awêtin, em pê hesiyan ku bi Şêxê Barzan re û bi Seîd Taha re têkiliyên wan hene. Li gorî lêkolîna Sefareta Ormiyê derket holê ku Sewfet ne li cihê xwe ye û ew li devera Barzan hatiye dîtin. Divêt di demeke kurt de fermana girtina wî bête derxistin û memûrên dewleta Osmanî yên li vê deverê vî destbiser bikin. Konsolê me yê Tehranê di derbarê Sewfet Beg û Ebdurezaq Beg de hindek zanyarî dane me. Bi rêka konsolê me yê Petersburgê nameya ku di nozdeh heyva yek de gihîşte me li gor netîceya ku ji vê nameyê derket, divêt di demeke kurt de rewş bi nivîskî were raportkirin û dewleta aliya Osmanî re were şandin. Belgeya hejmar 14, Telegrafname, jêder. Qonaxa Valî, bajarê Van, roja du heyva çar sal 1914 ji Wizareta Hundir re. Mirovên wekî Seyid Taha, Simko, Seîd Beg û Safet yên ehlê tevliheviyê îhtimal e ku ji Îranê derbazî vî alî bibin û eşîrên weke Heyderan û Mehmûdiyan ham bidin. Lewma tê zanîn ku ew eşîr gelek hurmetê ji Seîd Taha re nîşan didin. Ew rewşa han ku vê bi handana Rûsyayê encam hebe, dibe ji bo tedbîrên li hemberî vê rewşa han bi zarokên vî re bête axaftin û ji serok eşîrên Kurdan re jî telegraf bête şandin. Valiyê Vanê Tehsîn. Belgeya hejmar 15 Telegrafname Mexrec Van roja 18 heyva 5 sala 1914. Li gor agahiyên ku gihiştin destê me li Selmasê di navbera Rûsan û xelkê de alozî derketiye. Têlên telegrafê ji aliyê gel ve hatine birîn. Di nava van de hindek leşkerên bi pere hatinî kirêgirtin hene. Her wisa heşt kes ji leşkerên Rûs ji aliyê Kurdan ve hatine kuştin. Her wisa tê gotin ku li Tewrêzê jî tevlî hewî heye. Ji ber ku konsolê me yê li vir zêde tembel e û telegrafên ku em jê re dişînin bê bersiv dihêle, ji bo silametiya memleketê me pêdivî ye ku cenabê ve hewldaneke taybetî nîşan bide da ku di van rojan de karbidestekî kêrhatî bişînin Tewrêzê. Digel silav û hurmetên mezin. Belgeya hejmar 16, roja 18 heyva 5 sala 1914. Li Azerbaycanê hêdî hêdî çalakiyên meşrûtiyetê têne bihîstin. Dixwazin ku Hacî Şêxî biçe Tehranê lê ew naçe. Ji xeynî wî li çend deverên din jî tevlîhevî hene. Hikûmeta Îranê îro li vir çend beyannameyên Rûsan di nav gel de bilav dikin. Di derbarê meseleya ragihandina yasa û sîstema urfî de jî em bi Tehran û Tewrêzê re di nava têkiliyê de ne. Feqet hêj bersiveke zelal ji me re nehatiye. Semko jî van rojan li aliyê Somayê dixebite. Li vir hemû dikan girtî ne. Min ji bo wergirtina agahiyan du welatiyên Osmanî şandine konsolxaneyê lê hêşta jî nehatine. Em pê hesiyan ku Semko hatiye gundê Temiraxa. Rêveberiya herêmê jî bi gotina Rûsan hereket dikin. Ev jî di van çend rojên dawî de gelek bi tirs û endîşe tevdigerin. Li hemberî vê rewşê ev jî rewşa xeternak bi tu awayî tevbigerim li benda emr û îşareta ve dimînim. Belgeya hejmar 17 roja 18 heyva 5 sala 1914 ji Wizareta Hundir re. Me her niha telegrafa cihgirê konsolê Urmiyê Necat Beg wergirt û bo meqamê bilind rê kir. Ji ber ku têlên telegrafê qetiyabûn agahî direng digihîjin sefareta bilind. Li Azerbaycanê tevliheviyên mezin hene. Ji ber vê me hindek tedbîr girtine. Îhtimal heye ku vê carê kesên weke Ebdurezaq û Simko bêne girtin. Her wisa hatina Simko ya li cem Temir Axa jî balkêş e. Di bersêva ku min ji Necat Beg re nivîsîbû, min jê re got ku ger em li ser sinûr tedbîrên leşkerî negirin, em nikarin vê serhildanê bitamirînin. Dema ku gelên Osmanî rastî komkujiyê werin, divê ku em bi neçarî destwerdana leşkerî bikin. Ji bo wê yekê min ferman da Telegrafxaneya Hekarî û her wisa liqên li ser sinûr da ku di derheqê bûyeran de hemû sibehî û êwaran. zanyariyan bidin me û em jî berdewam van zanyariyan ji bo we bişînin. Valî Tehsîn. Belgeya hejmar 18 Babê Alî Wizareta Navxwe Qelema Taybet Roja 17 heyva 11 sal 1914 Remza ku ji Vekaleta Vilayeta Vanê hatiye. Ew heftiyek e ku hêzên me li Îranê li hêla Salmasê di navbera Çarî û Xanesorê de li dijî çeteyên ku hejmara wan 2000 piyade û çendîn siwarên ser bi eşîran in û xwediyê çekên giran in şer dikin. Di encama şerê ku ji duh ve heta îro didome ji aliyê dijmin du zabit û 100 nefer hatine kuştin. Ji aliyê me jî neh şehîd û 20 jî birîndar hene. Serokê eşîrê Emer Xan ku heta niha alîkariya Rûsan dikir, bi 200 leşkerên xwe we tevlî hêzên me yên mucahid bûn. Me xwest ku em vê agahiyê jî bi ve re parve bikin. Cihgirê Valî Cewdet. Belgeya hejmar 19 Çavkanî heftînameya mirovê azad ku bi sedema sansorê navê xwe guheriye bi mirovê zincîrkirî. Bûyerên li ser xaka Osmanî serkeftina Rûsan li nêzîk welatê Fars, Parîs, roja hevdê heyva 11 sal 1914 arşîva Kitêbxaneya Nîştimanî ya Fransayê. Sernivîserê heftînameyê George Clemenceau serokwezîrê pêşîn yê Fransayê bûye. 106mîn roja şerê cîhanî yê yekemîn Telegrafa Fransiyan ku hevalbendê Rûsan in. Petrograd roja 16 heyva 11 sal 1914. Me ji Urmiyê ve telegraf şand ku şer û pevçûnên di herêmên hevsinûr yên welatê Fars ji roja 8 heyva 11 ve bi şerê sing û sing li Xanesorê dest pê kirine, roja 10 ya heyva 11 me li Xanesorê paşekêşe bi Tirkan kir û her wisa du qomîtan û nehvê du esker kuştin bê wê ku ti zirarek gehiştibe me. Roja danzdeh heyva yazdeh jî dijmin liv û tevgereke nihênî li dijî liqên hêzên me li dar xist. Lê bi gihîştina hêza piştîvan me karî hindey din jî paşekêşê bi Tirkan bikin. Di heman rojê de dijmin beşek ji hêzên xwe li dijî partîzanên me yên Kurd û her wisa li dijî Simko xiste hereketê. Bi cihgirtina li başûrê Geliyê Çariyê kariye ku bo heyama çendîn rojan şer saz bikin. Lê dema ku hêzên me gihîştin vir pêşiya dijmin girtin. Di vî şerî de du milîtanên me yên Kurd birîndar bûn ku yek ji van birayê Simko ye. Roja 13 heyva 11 li ser rêka Kotolê li herêma Tirkan hêzên me yên pêşrev digel hêzeke dijmin şer û pevçûnêt van hebûn. Piraniya van ji şerkerên Kurd pêk hatibûn û digel topxanê dixwastin ber bi Xoy û Kotolê ve pêşreviyê bikin. Li herêma Bazîdê Kurdên li aliyê Tirkan bê tu bergiriyeke wisa xwe radestî hêzên me kirin. Liqek ji hêzên hevalê me Xan Awacîk hêriş kiriye ser herêmên Tirka û digel Abdurrezzaq yek girtine ku van jî bandoreke mezin hene. Mistefa Beg li Çaldiranê karî ji sinûr derbas be û dest bi ser herêma Kaçane de bigire. Belgeya hejmar 20 cihê jêder van roja hevdê heyva 12 sal 1914. Kardar û Heyderiyan bi hev re apê Simko Temir Axa ji gundê xwe qevrandine. Sedem ev bû ku gundê ku yê van bû ji aliyê Temir Axa ve hatibû zeftkirin. Tê gotin ku Kurdbegê konsolê Rûs yê Urmiyê ji bo ku Kerîm Xan biçe alîkariya Temir Axa. Zext û givaşan li wî dike. Kerîm Axa û hemû begzadeyan daxwaza konsolê Rûs qebûl nekirin. Her wisa ji bo ku leşkerê lavaz yê Rûs têk neçe, ji me alîkarî xwestin. Min jî soz da wan ku li gorî îmkan hevkariya wan bikim. Rûsan ji ber hêrişên ku li ser Temiraxa hatin kirin, duh leşkerên xwe yên herêmên Ekşîsû û Hîsarê vekişandin. Valiyê van Tehsîn. Pîlana destbiserkirin û kuştina Şêx Ebdulselamê Barzanî ji aliyê Osmaniyan ve. Di sala 1914 de dema ku şorişa Şêx Ebdulselam li dijî Osmaniyan rastî şikest û lawaziyê bû, ev digel komeke hevalên xwe çûye herêma Urmiyê û li vir jî bi sedema hebûna metirsiya Osmaniyan bi awayê nihênî û di bin çavdêrî û parastina Simko û Seyid Taha de jiyan kiriye. Her di vê heyamê de Şêx Ebdulselam li Urmiyê têkiliyê bi konsolxaneya Rûsan re dadinê. Daxwaza piştgîrî û alîkariya wan bo serhildana Barzan li dijî Osmaniyan dike. Piştre Şêx Ebdulselam bi dîtina karbidestên pile bilind yên Rûsî çûye Tiflîsê û li vir bi hevkariya Kamil Bedirxan kariye ku daxwaziyên xwe bi Rûsan rabigehîne. Lê belê Rûs bi sedema nîgeraniya van ji egera helwêsta Tirkiyê di şerê Yekem yê Cîhanî de, serbarê ew ê ku çi alîkariya Şêx Ebdulselam nekiriye, hişdarî dane wî ku di rewşeke wiha de di berjewendiya Rûsan de nîne ku çi pêngawekê li dijî Tirkan hilgire. Rûsan tenê rê dane ku Şêx Ebdulselam bo heyamekê kurt di bin çavdêriya wan de wekî penaber li Nexcewanê bimîne. Hevdem Osmaniyan nerazîbûna xwe li hemberî dîtina Şêx Ebdulselam ji aliyê Rûsan ve nîşan dane. Piştî vegera Şêx Ebdulselam ji Nexcewanê, Osmaniyan pîlana girtin û kuştina Şêx Ebdulselam darêtine. Şêx Ebdulselamê Barzanî ku bi destbetalî ji Tiflîsê vegeriyabû tê herêma Biradost ya Urmiyê. Vê demê ew herêm li jêr bandora Osmaniyan de bûye. Navbirî bi sedema bîrobaweriyên olî û herwisa bawerîkirina bi Sofî Ebdula ku kesayetiyekî olî û hevdem birayê Temirê Cango serokê tayfeya Fenekiya bû li cem wî bûye mêhvan. Sofî Ebdula ku vê demê bi hevsoziya digel fitvaya Osmaniya li dijî Rûsan tevdigeriya, bi mebesta wergirtina hevkariya Osmaniyan bona vê ku bikaribe di herêmê de dijayetiya Rûsan û Simko bike, li pîlana danegirtinê ya Şêx Ebdulselamê Barzanî bi Osmaniyan rol hebûye û li gundê Gengeçîna herêma Biradost ya Urmiyê Şêx Ebdulselam dest bi ser û ji rêka sinorî ya Sêroyê ve ev radestî Osmaniyan kiriye. Valiyê Osmaniyan li Mûsilê ku navê wî Silêman Nezîf û her wisa Kurdê Amedê bû, hukmê bidarvekirinê ji Şêx Ebdulselam û sê hevalên wî re biriye û li roja çardê heyva danzdeh sala 1914 navbirî êdam kirine. Piştî şehîdkirina Şêx Ebdulselamê Barzanî, Simko bi mebesta sepandina desthilata xwe bi ser Êla Fenekî de Bi piştgiriya hêzên Rûsa li herêma Somayê hêrişî ser Temirê Cango kiriye. Di encama şerekî giran de Temirê Cango naçar bûye ku di tarîtiya şevê de xwe ji qada şer rizgar bike û xwe bigihîne herêma Hekarî li Bakurê Kurdistanê û li vir jî ji aliyê Tirkan ve hatiye bicihkirin. Piştî vî şerî Simko kariye ku desthilatdariya xwe bi ser êla Fenekiyan de jî bisepîne. Belgeya hejmar 21 Raporta leşkerî ya Brîtanî li ser Iraqê, Qada neh Kurdistana Navendî. Rûpela belgeyê 25, rûpela pirtûkê 16, benda 4 û 5. Di cotmehê de birêz Bill ku di cihê Roger Leachman li Mûsilê bû, weke kargêrê siyasî serdana navçeya Akrê kir. Çiyayê Bakurê Akrê mala Kurdên Zêbarî ye. Di heman demê de li peravê çepê yê Zapê mezintirîn dever ya Şêxê Barzanî ye. Şêxê Barzan û Faris Axa serokê Zêbariyan derheq çîroka hevkariya Faris Axa di gel Tirkan bo destbiserkirina Şêx Ebdulselam ku pêşengê Şêx Ehmedê Barzanî bû û piştre jî ji Mûsilê hate bidarvekirin, dijminatiyeke dualî hene. Dûrxistina Simko û Ebdurezaq ji aliyê Rûsan ve bo Tiflîsê. Ji sala 1913 heta 1915 ji aliyekî ve bi sedema ewê ku hindek Kurdên şikak û eşîretên Kurdan ku bi fetvaya Osmaniya li dijî Rûsan şer dikin, Rûsan jî bi mahneya ewê ku Şukur Axayê birayê Simko û hindek serok êlên şikakan jî beşdarî wî şerî bûne daxwaz ji Simko kirine ku van radestî Rûsan bike. Lê belê Simko ev daxwaza Rûsan cîbicî nekiriye. Di kelekela Şerê Yekem yê Cîhanî de ku hikûmeta Ehmed Şahê Qacar gelek lawaz bibû, tevî ragihandina bêalîtiya xwe di vî şerî de, lê hêzên Rûs û Îngilîz li Bakur û Başûrê Îranê cihgir bûne. Di rastî de dîplomat û karbidestên Rûsî û Îngilîzî di wê serdemê de bi ser Îranê de hukm kirine. Piştî lihevkirina di navbera Rûs û Qacarên Îranê derheq kêşeyên sinorî yên di navbera van de, Îranî daxwazê ji Rûsan dikin ku rê nedin Simko li vê herêma li jêr kontrola Rûsan li Îranê de bimîne. Rûs ji bona parastina berjewendiyên xwe ji aliyê General Çîrnozokov ve ferman dane Simko ku nabe ji vê zêdetir di kela xwe û di van herêmên di bin kontrola van di Îranê de bimîne û divêt digel kesên xwe yên nêzîk here Tiflîsê. Di dema çûna Simko ber bi Tiflîsê li nêzîkî Culfayê ji aliyê van Ermeniyên ku bi sedema rewşa şer û jinavçûna mal û halê van ji Salmas û Urmiyê ve ber bi Culfayê direviyan, teqe lê hate kirin lê ti zirarek negihîşte van. Hevdem ji aliyê Rûsan ve heman biryara dûrxistinê li ser Ebdurezaq Bedirxan jî hatiye cîbicîkirin û li roja yek ya heyva yeka sala 1915 de Ebdurezaq digel Teymûrxanê valiyê Xoyê û çendîn kesên dinê ber bi herêmên jêr desthilata Rûsan têne dûrxistin. Di germahiya Şerê Cîhanî yê Yekim de dema ku Osmanî jî di eniya tevî Alman li dijî Rûsan şer kirine, Ebdurezaq xwastiye ku ji vê rewşa han weke derfetekê mifahê wergire û bi alîkariya Rûsan li Bakurê Kurdistanê serhildanekê li dar bixe. Dema ku Ebdurezaq bo destpêkirina vî karî çûye Bakurê Kurdistanê, Serbarê vê ku hewleke zaf jî daye lê serkeftî nebûye. Piştre Ebdurezaq di sala 1918 de ji aliyê Valiyê Osmaniyan li Mûsilê ku navê wî Silêman Nezîf Kurdê Diyarbekirê û girêdayî bi saziya Îttihad ya Tirkan bûye hatiye girtin û li Mûsilê hatiye kuştin û li goristana Xerîban ya vir de bi axê hatiye spartin.